Tevi tobaran u êrişên asîmaniyên Tirkiye, şervanên hêzên Sûriya Demokratîk li herêmên Bakurê gundewarê Helebê, rêlipêş çekdarên Mertala Ferat Kuber bi herêmên wan ve bi pêşvebiçin digirin. Di heyyema her du hefteyên borî de, li Bakurê gundewarê Helebê hewildanên pêşketinê yên hêzên demokratîk û çekdarên Mertala Ferat, bo ferehkirina kontrola xwe li ser herêmê didomînin. Îro danêsibehê dîse pevçûnên dijwar li gelekaniyên Bakurên Helebê, bi taybetî bajarê Ezaz di navvera hêzên demokratîk ji aliyekî û çekdarên Mertala Ferat bi piştgiriya avêjdok û firokeyên Tirkiyê ji aliyekî din ve rûdan. Dema ku çekdarên Mertala Ferat hewldan ber bi deverên Hesedê ve bi pêşvebiçin û li gorî hin fermandarên meydanî yên girêdayî hêzên demokratîk, taniha çekdarên ku Tirkî piştgiriya wan dike. Gaveke li hember wan bi pêş ve neketine. Her wiha di van pevçûnan de her du aliyan çek û topên giran bi kar anîn. Lê gorî heman jêderan, li aniyên gundên Şêxîse û Herbel. Çekdarên Mertala Ferat di demijmêrên sibehê de hewldan derbasî deverên kontrola Hesedê bibin. Lê sekvanên Hesedê êrişa wan çekdaran şikandin û ew neçarkirin bi paş ve vekşin. Û di vê êrişê de hejmarek çekdarên Mertala Ferat birîndar bûn. Her wisa hin çek û cebilxaneyên wan jî ketin dest hêzên demokratîk de. Ji aliyê xwe ve artêşa Tirkiyê di heyyema van pêşveçûnan de, bi avêjdokên xwe xalên Hesedê li derdora bajarê Tel Rifet, Hesiye û Şêxîse, wekî piştgiriyekê ji çekdarên opozîsyonê re topbaran kir. Lê berpirsên Hesedê dibêjin, tevî vê topbaranê û piştgiriya Tirkî ji wan çekdaran re, taniha ew gaveke ber bi herêmên wan ve li Bakurê Helebê li herêma Şehba bi pêş ve neketine. Tezanîn ji beriya çend rojan ve li deverên navvera Tel Rifet û Mara de, şer di navvera her du aliyan de didûme û nîşana çekdarê Mertala Ferat ji vê operasyonê ew e, ku bi piştevaniya asîmaniya Tirkiyê bajarokên ku hêzên demokratîk beriya çend heyvan ji Daişê rizgar kiribûn, kontrol bikin.